Kak Mehma, Kak Mehma, lêkdana te çi ye bo şerê îro û kontrolkirina navenda qeza Şingalê? Dem baş, supas bo kanalê NRT, supas bo guhdarê xoştevî. Îro demê rizgarkirin kontrolkirina bajarê Şingal Kurdistan hêzên Pêşmergê Kurdistanê û serpirştiya cenabê Serok Barzanî supas Bo miletê Kurd û Kurdistan supas bo Pêşmerge, supas bo Xwedê. Hekî ev roj wekû cejneke netewî belê rastî îro ke ez yekem însan kevme bajarê Singalê û me ala Kurdistanê li ser dam û dezgeha rakir û baregehê Qaymeqamîya Şingalê ke hatiye wêrankirin rastî Şingal weke Kobanê lê hatiye kirin. Belê plana dahatî wekû tu qaymiqamê Şingalê qaymiqamê nû yê Şingalê. Te çi planek heye bo avedankirina Şingalê? Wellahî planeke şefaf û ronaye. Avadankirin zehmet e ji rizgarkirinê. Pêwîstî hemû de'm û çi ji hikûmeta Iraqê û çi ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û çi ji miletê Kurd û Kurdistan çawa Ha berevaniya Şingal kir û dema avedankirina Şingal, rizgarkirina Şingal mihtacî avedankirinê jî kir. Planeke ku me divê Şingal bête parêzger ser Herêma Kurdistan ve, me divê Şingal îmar û emniyetî vê çêbê, tewîdeke manewî madî bête kirin, jînosayê sindoqeke navdewletî, Şingal jî ji layê cografî ve û netewî û yasayî û destûrî û qanûnî ve Şingal beşeke ji Herêma Kurdistanê. Hema divê Şingal bête ser sîbera hikûmeta Herêma tam qurtal bibin ji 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 cînosaytê dahatû. Belê îro Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beyannamek derkir û peyamek bo xelkê Şingalê ragihand û got dê Şingalê kene parêzgeh. Aye çi bête kirin heya ku Şingal bibîte parêzgeh? Pêwîst e wekî nan û av, nan û dema supasya Kekê Nêçîrvan Barzanî vê biryarê dike Şingal bête parêzgeh. Belê ji bo vegerandina yekeyên îdarî û wehdatên îdarî bo nava Şingalê û dest bi karê xwe. Aya çi planeke we heye? Hew planek dariştiye bo careka din vegerandina yekeyên îdarî bo nava Şingalê û dest bi kirina dewama? Şingal hatiye wêrankirin. Şingal DAIŞ derbê gurzê dijwar lê xandîne. Hemû Şingal Kobana duê ye û ji Kobanê xirabtir ye. Belê îmana me bi Xwedê û miletê Kurd û Pêşmerge û cenabê Serok Barzanî ye ke Şingal bête avadankirin wekû Şingal bibê. Belê ew çi planek heye ku zîtirîn dem Şingal bête avakirin û jiyan li wê rê dest pê bike. Aye li gorî planê hewe eger planek hewî bîtin çend demî pêçîtin heya ku xelk vegerine mal û mulkê xwe û cihê xwe û jiyan li Şingalê careka dî asayî bîtin. Belê wela me plan heye û planeke şefaf e û planeke îmranî ye û planeke avadankirinê ye û planeke aştiyê ye û dawa tewîdeke manewî û madî û rizgirtina ya sinorekî bête danîn û ji xelkê Êzîdî vegerê ser mal û halê xwe û tewîda wan bête kirin. Belê kak Mehme ew plane bi çi pêk têt? Ew plane pêk hatiye piştî ke me çavdêrî li xelkê xwe me guftûgo li gel xelkê xwe kir û me pêwendî li gel hikûmet û dam û dezgehên hikûmeta Herêma Kurdistan û hikûmeta Iraqê kir û dewleta kirin ê Ewropa û me sefîrê dewleta dîtiniya em wekû daweke sindoqeke navdewletî mê bikin. Belê piştî ku Şingal hatiye kontrolkirin, hewa çi plan dihebîtin bo rakêşana alîkariyên navdewletî, alîkarî daxwazkirina alîkariyê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê, ji hikûmeta Îtîhadî. Em em bangêja xwe digihîne hemû hemû rêxrawên navdewletî û însanî û mirovayetî ke bi harîkar bin bo miletê Kurd li devera Şingal û xaste xisûsen miletê Êzîdî ke cînosayt û û revandina kîça û sebî nîsa çêbû. Belam bi û hikûmeta Herêma Kurdistan û miletê Kurd em em rêka kanalê em wekû dikine hawar û gazî bên Şingal bête avadankirin. Belê bi xwedê ma gelek seredan li Bexda kirîne heta me îcaba hikûmeta Iraqê na baş e û harîkariya wê kêm e li gel me. Belê tu tu wê baweriyê de yî ku dê Bexda an hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkariya Şingalê bike ku heye ku bête avadankirinê? Min hîç bawerî nîne lê ne min seredana Bexda bi tirş de ji çar cara kiriye û min min dawa belge min dayne wan û. Rastî ji me re nekiriye û û me karekî fer heye bi gir pêşmerge supas bo Kanal NRT û xwe hafîz. Belê zor spas bo Mehma Xelîl Qayimqamê Şingalê ku bi awêk rasta xwe li ser hê.